Li bajarê Hemayê yê Sûriyê bi pileya 5.5 erdhejek çêbû, li gelek kantonên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî welatî hest bi erdhejê kirin. Ev dîmenên ku niha hûn ser ekranê dibînin dîmenên bajarê Helebê ne, ji ber tirsa hilweşandina malan welatî derketin ji derve û bi awayekî û bi vî awayî şeva xwe derbas kirine. Di erdhejên wêranker yên şeşê Sibata 2023yan yên ku welatê Helebê an jî welatiyên Helebê bi taybetî her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê zirareke mezin dîtin, lewma wekî rêkareke xweparastinê doh ji malên xwe derketin. Navenda Netewî ya Erdhejan ragihand ku doh di saet 11:56 deqeyan de bi pileya 5.5 erdhejek bi 28 kîlometre li rojhilatî navenda bajarê Hemayê çêbû. Li gorî navendê piştî erdhejiya yekemîn çar erdhejên biçûk jî hatin tomarkirin. Rêberê Beşa Tenduristiyê yê Hemayê yê girêdayî Hikûmeta Şamê Mahir Yûnis eşkere kir ku di encama erdhejê de 25 kesan bi awayekî sivikî birîndar bûn.